Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 321. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatibî serê behsekî nû, çi ke navê behsa me, dibêje Babu nehyî an terkî narî fil beyt inde newmî we nehwîhî, behsa menekirina, nehîkirina, hiştina agirî ye li mala de, esnayê xewê de û yan jî esnayê îstirahetê de yan jî esnayê mû derkev ji derve mû agir çi lampe be, çi çira be, çi agirê tifkê be, çi agirê sobê be welî bihêle îhmal bike û bihêle û biçe û sewaun kanet fî sîracin ew xeyrî çi ev lampe be, çi çira be û çi tişti dibe. Yanî mixabin gelê cara şewat pê derdikeve. Em bijî lampe çira digire tişt digire digire koyê digire cilko digire tiştek de an jî mesela sobe dû dike û însan pî jehrê dikevine pî dimirine. Pêxemberê Xwedê aleyhisselam îrşada me dike tewsiya me dike dibêje wextê hûn razayî agirê xwe yan bitefînin yan spehî tişt awayî welî çêkine ku şewat pê nekeve mala hewa xaniyê hewa pê neşewite. Em guhavî hedîsa 1654ê an Îbnî Umer radiyallahu anhuma ji Îbnî Umer hatiye neqilkirin Xwedê ji wî bavê wî razî be an Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme ewî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku qal pêxemberê Xwedê hûrî gotiye La tetrukun nara fî buyutikum hîne tenamune wextê ku hûn razî êgir nehêlin mala xwe de yanî êgir nehêlin mala xwe de êgirê agirê xwe bitemîrîn bitemirînin soba xwe bitefînin yanî Deqeno Xwedê neke şewat dernekeve. Muttefequn aleyh, ev hedîse muttefequn aleyh e, Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Belê, em guhayê hedîsa 1655ê, Ve an Ebî Mûsa el-Eş'erî radiyallahu anhu qal, ji Ebû Mûsayê Eş'erî hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Îhtereqe beytun bil-Medînetî ala ehlîhî minel-leyl, li Medînê de Malek xanîkek şewitî li ser ehlê malê de. Yanî ehlê malê dî li mal, ehlê malê dî jî malê jî li mal de û xanî li ser wa de şewitî. Felemma hudithe Rasulullah bi şe'nihim, wextê ku hal û weziyeta wa ji pêxemberê Xwedê re hat gotin, ew hadîse ji pêxemberê Xwedê re hat gotin, qale, pêxemberê Xwedê hûlî got, Inne hazihi nara aduwwun lekum, ev agirê he dijminê hewe ye, ev agir dijminê mirovî ye. Feîza nîmtum, nexwe wextê ku hûn razayî, featfîûha, bitefînin, bitemirînin, nehêline welî girtî, welî pêt û ewê di nehêline, bitemirînin heta ku zarar nede hewa xwe niha pî neşewitin. Muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Hedîsa 1656ê. Ve an Cabirin radiyallahu anhu an Rasûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme qal, Ji Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, ew jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku pêxember hûlî gotiye, Gattul îna'e we ekfi'us siqa'e we egliqul ebwabe we atfi'us sirace. Gotiye çi? Wextê hûn razayî, Gattul îna'e, wextê şêvê, yanî Gattul îna'e, firaxên xwe binixumînin, firaxên xornê, firaxên ovê binixumînin. We ekwiku we ekwi'u we ewki'us siqa'e, devê cerkên xwe, devê meşkên xwe Girê bid, girê bidine û devkî tişê derin ser wa. Wa egliqul ebwabe, deriyên xwe dadine, deriyê xwe nehêlin vekirî. Wa atfi'u sirace, lampên xwe, çirayên xwe bitafînin, bitemirînine. Fe inne şeytane la yehillu siqaen, çimku şeytan naçe li firaxekî ovê de, mesela cerri de yan em bijîn meşkê de û aşîrik de. Wa la yeftehu baben, ti deriya ew şeytan bi xwe venake. Wela yekşifu înaen, ti derê derê ti firaxo defkê si ti firaxo ji ser ranake, fe în lem yecid ehedukum, heke yek şewe nebîne, dest nekeve, îlla en ye'ruda ala înahî ûden, welew kî şivikikê jî, depikikê jî dêne ser firaxa xwe, bila we çêke, bila nehêle kifş, devê firaxa xwe nehêle kifş. Ve yezkuru ismallahi bila tiştê dene ser firaxa xwe û navê Xwedê bîne, bismillah bike û felyef'el bila we çêke, fe innel fuweysiqete tadrimu ala ehlil beyti beytehum çimku heşerat, mişk, em bijî dûv piştî tiştê hûrî carna malê dişewitînin yan ew bi xwe agir digire wa, wersî agir digire wa, vêca ew bi nava malê va çin agir berdin dera, yan jî mesela em bijî fitîla çirayê girtin, berê dohne zeytê, dohne zeytê lampa çira digirtanê, yê do fitîl girtin hirawî ra birin xanî şewitandin, mişk û tişt û mişt heşerat muhtemele xaniyê hewa bişewitînin. Belê ev behs xilas em rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa nexê em hatî serê behsek biçûk. Elhamdülillah. Bibexşin xweşk û bera ezîz. Babu nehy an tekellufin ve huve fi'lu ve fi'lu ve qewlu ma la maslahate fihi bi meşeqqetin. Behsa menakirina tekellufê. Tekelluf çi ye? Tekelluf tarîf dike yanî şirove dike kitêba me ve huve fi'lu ve qewlu ma la maslahate fihi bi meşeqqetin. Tişta ku pê feyde veca mû zehmet wê pey bîne. Yanî mû xwe bin barê giran re bike û bê feyde. Barê giran bê feyde. Mesela weke çi? Em bijî yekê pirsik dînîş, pirsa pirsik ilmîş melakê kir, min kir, an şêk dikir, nizane, nizane. Veca walî hûlî dibêje û hûlî dibêje, halbûkî dibêje ez nizanim, ez nizanim rehet e. Yê bêje ez nizanim, ê dijî li qusûra wî nanêre. Yan jî yê biçe yê bêje wela ez nizanim, li belê ez ê biçime hil xe yanî lê pê mijûl bibime, lêkolînê lî bikime, ji xwe re hîn bibime, bigirime, bêm ji te re jî bêjim. Yan jî mesela yanî em bijî taetê Xwedê lî ferz nekirî, tişta Xwedê lî ferz nekirî, tişta Xwedê lî nekirî wezîfe, xwe bin barê werî re dike vêca yanî xwe dite'bê, beyhûde. Yanî men'a me hatiye kire ji vê. Babu nehy an tekellufin ve huve tekelluf. Tekelluf çi ye? Welê min xwe dite'bê û vêca beyhûde pûç. Men'a me hatiye ji vê kirin ji vê ye ha. Qale Allahu Teala ji ayeta Quranê dest pê dike Îmamê Newewî bêje Xwedê Teala hûlî gotiye Celle Celaluhu Qul ma es'elukum aleyhi min ecrin Ya Muhammed bêje ez himberî bedelî vê daweta Xwedê, vê dînê Xwedê, vê teblîgata Xwedê ez ti tişê ji hewe naxwazim. Ez ti ucreta ji hewe naxwazim. Ve ma ena minel mutekellifîn Ez ne ji wa kesê ku tişta ne ne lazimê wî ne em bêjî wezîfa wî xwe dixe bin va bin wê wezîfa ez ne şiwa me jî. Yanî tişta ez bizanim ez ê bêjim ez zanim. Tişta ji min re hatî gotin ez ê bêjim wela Xwedê hûrî gotiye. Tişta ez nezanim bêjim ez nizanim. Tişta an ez naştexilim, ez napeyivim. Ha ez ne ji mutekellifa me. Ew ên ku barê xwe dixin bin barê giran va û beyhûde ez ne şiwa me. Belê em hatê hedîsa 1657. Ve an Îbnî Umer radiyallahu anhu qal, ji Îbnî Umer hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Nuhîna anit tekelluf, men'a me hatiye kirin ji tekellufê. Tekelluf çi ye? Ew heçku me gova digotî, yanî tişta ne îşê ma, tişta ne wezîfa ma, veca mu xwe ber bike û mu xwe bide te'bê, mu xwe biêşîne, men'a me hatiye kirin ji vê. Rawahul Buxarî, Ev hedîsa Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1658 ê. Ve an Mesrûqin qale, Ji Mesrûq hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Dexelna ala Ebdullah ibni Mes'ûdin radiyallahu anhu, Em çoyî nik Ebdullahê kurê Mes'ûd. Em çoyî sohbeta Ebdullahê kurê Mes'ûd, feqale, Ebdullahê kurê Mes'ûd hû li ji me re got, Ya eyyuhen nasu, Ey gelek mirovna, ey gelek însanna, Men elime şey'en felyaqul bihi, Kî yanî yek ji hewe tiştekê bizanbe bila pê emel bike û pê biştexile. Tiştekê bizanbe sibehî bila pê emel bike û bila tetbîq bike, bila pê biştexile. Ve men lem ye'lem kesê ku nezanbe felyaqul Allahu a'lem bila bêje Xwedê çêtir zane. Ez nizanim bila bêje ez nizanim Wallahu a'lem Xwedê çêtir zane. Fe innel ilme en tequle lima la ye'lemu Allahu a'lem çimku ilme ji ilm tê hesabê ew tişta ku tu nezanbî tu bêjî Wallahu a'lem. Wallahu a'lem. Xwedê çêtir zane. Ez pê nizanim. Ha, yani tu bêjî ez nizanim tê rehet bibî. Lê belê tu bêjî ez zanim û bêje tu fetwake xelet bidî û insana şaş bikî û tu bi xwe jî şaş bibî, ev tişt wê nekine. Qal Allahu Teala li nebiyyihi çimku Xwedê Teala ji pêxemberê xwe re ji pêxemberê xwe re hûrî gotiye, Qul ma es'elukum aleyhi min ecrin, bêje ya Muhammed ez ucretê ji hewe naxwazim e. Hemberî dînê Xwedê, Ve ma ena minel mutekellifîn, ez neş mutekellifa me, ew ê ku tiştkê nezanbe veca bêje ez zanime, xwe lî diqewimîne e neş wa me. Belê, Rewahul Buxarî, ev hedîse Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Cih daye li kitêba xwe de. Belê, em hedîsek dijî bixwînî. Em hatî serê behsekê nû, Babu tehrîmin niyaheti alel meyyiti ve latmil xeddi ve şeqil ceybî ve netfil şe'rî ve helqihî ve duaî bil weylî ve sebûr ve thubûr. Derheqê herambûna wextê ku yek miriye mû bê ser û rûyê xwe bi kulma, bi zila, mû mû dêne xwe, latmul xed, mû bidêne rûyê xwe, hinarkê rûyê xwe bi zila, bi kulma, we şeqil ceybî, mû yeqo xwe, berkê xwe, beriyê xwe biqetîne, we netfi şe'rî, mû pirça xwe, pirça xwe hilke, pirça xwe biqusîne, hilke, ser û pirça, ser û pirça xwe hilke, jin xaseten, we helqihî, Mû pirça xwe ji binî kur bike. Teke kurmancî bijî kê xwedê te keziyê xwe kur kirî, keziyê xwe kur kirî. Hin keziyê xwe kur dikine, ji binî pirça xwe kur dikine. We duaî bil weylî we subûr. Mû bije wey pişta mişke, pişta min şikestibiya tu nemiribiyayî. Ez miribîma tu nemiribiyayî. Welî mû bike wa weyla û feryat û fîxan û mû welî felaket û mirina xwe bixwaze. Ev he heram e. Ev behsa he derheqê herambûna vê de ye. Hedîsa 1659 An Umer ibn el-Xettabi radiyallahu anhu qal, Ji Umerê kurê Xettab hatiye neqilkirin Xwedê jê razî bi gotiye, Qale n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûlî got, El-meyyitu yu'azzebu fî qebrihi bîma nîhe aleyhi, Meyyit qebra xwe de tê ezabdan bi sebeb wê feryad û fîxana ser tê kirin, wê wê şîn û weşîna ser tê kirin. Meyit qebra xwe de tê ezabdan. Xwişk û birayên ezîz, heke wesiyet kiribe, bije şîna min bikin, spehî şîna min berê dewrê cahiliyetê de hûlî bî, mesela zemanê me de jî mixabin hin devera, hin mintiqa, hin herêma tiştê hûlî tên kirin, welî pera dine û ew ên şînker, ew jinên şînker welî tên stranê ser dikin û û didin ber qêra û digirîne, vija hemî ji ber giriyê wa digirîne, ha heke wesiyet kiribe, emir kiribe, gotibê hûrî çêkine, ew hingê tê ezab dan. Heke vija pî izna wî, bê hemdê wî pişûn wî de şîna wî dikin, hingê ew ê şînê dikin, gunehkar dibin, lê belê ew ê ku mirî zerarê jê nabîne. Muttefequn eleyh, ev hedîse Buxarî û Muslîm her tika neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Hedîsa 1660 Ve an Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu qal, ji Îbnî Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi selam hûrî got, Leyse minna men darabel xudûd ve şeqqel cuyûb ve de'a bi de'vel cahliyetî. Neş me ne. Neş ummeta Muhammed, neş me ne, ne ser rêka me ne. Ew men darabel xudûd, ew ê ku dêne ser û rûyê xwe bi kulma, bi zila dêne ser û rûyê xwe, yanî şînê de piştî miya. Ve şeqil cuyûb, ve şeqel cuyûb, beriya xwe bidirîne, beriya xwe biqetîne, yeqa xwe biqetîne. Ve de'a bi de'wel cahiliyetî, ew bêduayê, bêduayiyê dewrê cahiliyetê de dikiran, pişta min şikestibiya, enza mala min xirab bibiya, tu nemiribiyayî filan, tiştê welî bêje, ew neşmen e, ew ne ser rîska me ye. Muttefequn eleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm her tika neqil kirine. Xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine, heta dersekî me ya de bimîne xêr û xweşiyê de.